Başevi der ez li welatê te me li Mêrdînê ewaxa pir zimanî, pir çandî, pir kültûrî, pir rengî û li pişt min jî dîmenekî gelek rengîn he. Tu dibînî li Mêrdînê bi navê Papo Mêrdîn Erbane Orkestrası, Erbaneya Papo ya Mêrdînê û komekî Erbanê hatiye ava kirin. Ev komahana müzikî bi heft zimana yê van Erbaneya û müzikê li darxin. Beriya nihal Mezopotamyayê 12,000 sal. Beriyan ha cara awil insana darên çargoşê didan berhevdû cermê heywana dikişandin ser û ev enstrûmanta hanê çêkiribûn lê neb armanca müzikê ji bo ku xweş ajalên Kovî biparêzin di nav demê da ev enstrûmanta hana moderna kevne şop ji bo gelê Mezopotamyayê di Şîna da di Şaya da her heviye ez ê jî ji kursiyerê ji kesê müzîkşenê ku di vî orkestra da cih dikirin ez ê ji wan bipirsim ka armanca wan çi ye? Qewet be. Sağ olun, spas. Hûn çi dikin bi heft zimana hûn ê müzikî çêkin konsera bidin armanca we çi ye hûn di çi astî danê? Armanca me Papo orkestra me ava kiri. Em bi heft zimanê hanê me lêxin. Armanca me em orkestrakê xweşekin Mêrdîn lêxin. Zaten Erbane Kültûra Mêrdînê em dixwazin şerîkî li wê pêşin. Çi astî danê ana hatine astekî baş. Baş ev di mehême bûn baş em lê dixin em hatin cîkî baş em wilo bêjin. Serkeftin dixwazin were bîstek dinê em ê ji wan performansekî piçûk jî û godar bikin înşallah li vir xanimekê. Do you speak Kurdish? No. No speak Kurdish. Başa no problem. Hem Türkçe haberdin. Tebrik ederim sizi. Çok güzel bir iş çıkaracağınızdan eminim. İlk başladığınız andan şimdiye kadar epey bir mesafe sarf ettiniz. 7 dilde konserler vereceksiniz. İnşallah. Türkiye genelinde. Duygularınızı almak istiyorum. Valla çok güzel bir duygu. Bunu çok severek çalıyorum. Mardin'de olmaktan çok mutluyum. Sonradan yeni geldim Mardin'e. 3 ay falan oldu. Doğu aşığıyım. Doğu'yu çok seviyorum. İnsanları çok güzel. Herkesin gelip görmesini tavsiye ederim. Yani bu insanları tanımalarını da çok istiyorum ve çok mutluyum, huzurluyum. Erbane çalmak da çok güzel bir duygu. Hocalarıma çok teşekkür ediyorum. Çok güzel öğretiyorlar her şeyi. Daim olsun Sağ efendim. olun, teşekkür ederim. Ev hanıma delal bixwe kurdu. Türkiye o dibêje ji ber ku ez li axa Mêrdînê me ez gelek şanazim bextewarim lewra însanê gelek hêja gelek delal û gelek qencin. Spasiyê xwe ji mamosteyê xwe re jî şand. Ew mamosteyên ku vî qursa hanê didin û vî orkestrayê ava dikin kekê şêro û tevê mamoste Papo. Kewin her du werin rexmin werin avê de re. Hevîdar. Lazım e ku em ji wan performansekî ewha şêrîn bibînin. Papo tu were rexmin hevalê min xanevî ku nekeve ku nebe şehîdê vî kêşananî kerem kerûnê ka nonse şero tu jî were. Eriyor. Nana berûniştan dim nabe. Şero tu jî keremke. Belê. Ez te pîroz dikim bi heft zimana orkestrayekî. Biharê hûn ê konsertê xweş bidin. Amaca te çi bi ewha kurt dema me jî hindik e? Ez wiha bêjim yani armanc em me got em nav û dengê Mêrdînê û balkişandina Mêrdînê em bidine yani hemû cîhanê ji dervê welat û hindûriyê welat em balkêşekê mezin bidin em vê çanda qedîm nedîne bîrkirin. Armanca we. Mêrdînê Sûriyan hene, Ermen hene, Arap hene, Türk hene, Kurd hene yani ji her netewî bajarekî kozmopolit ediyor. Bûne bi hev re mezin bûne. Te ji reng û dengê vî welatê vî bajarê te bigînî insan. Wa bêjim yani weka xizmetekê ez şexsekî bi tenê me û kekê şêro jî hat bin mir ew jî mamosteya Erbanê ye ez wiha bêjim ez şexsekî tenê me ka qeweta em heta kurê bigîjî ez ê wê bikim ez ê vê xizmetê bikim. Mêrdîn jî hêjayî wî tiştê ye yani. Mêrdîn zavêje Mêrdîn bajarekî qedîm e dîrokî ye û weka zêr e. Em ê niha ji van hevalê xweş ji van hevalên delal ji vî orkestra şîrîn û rengîn performansekî godar bikin. Ji 12,000 sal berê enstrûmanta Erbanê di nav çanda gelên Mezopotamyayê de weke min got cara ewil ji bo ku heywanên Kovî bitirsînin dara didan keleka hevdî çargoşe paşê bû şeşkoje her ku çû hate vî astî bu enstrûmanta müzîkê enstrûmantekî müzik di çanda gelê Mezopotamyayê de cîwî gelekî qedîm heye lewra di Şîna da di Şaya da di daweta da di rîtûelên olî da her Erbane hev ye ji bo Müslûmana ji bo her netewê jî gelek girîng e. Em ji we çi godar bikin?
Ama bejin Leyla. Beriyap em bejin Leyla, em bejin Şero mamu saymışlar ay spas dikinci. Berko tevi çanda kadim zamanı Kurdi u ye Süryanan ye Ermeniyan o balikariye ve ye gije dünyayı hesete çine. والله جي وكو أنا بيجنم بماموستا لي از خوك ماموستا نابين راستي يعني تشتي غوزانم از تخوازم بدموا و أريكاري بدم بابو و وكو وقوت رنجي في ولاتي أم بريا أرباني أم الجهاني بلا بكن وفي چاندا قديم وزماني كردي زماني شيرين ام به خلکی بدنا ناس کرن و بلا بکن به بریا و استرومانتا خوش. از باورم هونی جخوا سرکفتی بن. اف نه اول سر کوویه. اف جخوا نموشه و کردینیه. دکرم کن امی به هفرا لیلا جوان گهدار بکن و وی شکلی جی امی یاینا خوا بقدیم مهبی. يلا او مردina kutsalanı milyona geçti artık şumarın diloki digerin ez bavarım yek bir orkestra hani balkeştir ve merdini Kurdi'nin orkestra arbanı görev